Roj baş, roj xweş, rojê we bi gul bin, rojê we bi azadî bin. Ez Şivanê Dawdê Şêx Hemo min ji gundê Şorê, Şora Şerqî, Şora Rojhilat. Wek hûn dizanin gund dûrî bajarê Dirbêsiyê yê bi dora 30 kîlometr gundekî ji 60 heta 80 malî tê de bûn. Jimara kesê li gund jiyana xwe derbas dikirin. Derdora 800 kesî bûn. Ev gund bêtir tidareka xwe dikir bi çandiniyê genim, pambo, garis. Gundekî zengîn bû bi xwendevanê xwe şahadên bilind gelek tê de hebûn. Textor, muhendisîn, mamoste, xwedî ol tê de hebûn. Ev gund nêzîkî gundê Behloyê li çiya şerqî wî, li çiyayê wî jî gundê Hemêdiyê ye û Bêrikê li xerbî wî li rojavayê wî gundê Şora Xerbî ye, li pêşiyayê gundê Mişwalî ye, li ser rojhilatî wî gundê Kox e. Gund gelek eşîr tê de hene. Gundekî ji hev hez dikirin giş bi dilekî pak bi hevdû re ji cerga tê bîra bav û kala heta di me de derket gundekî xweş û geş û bi hêvî me rojê we û sal û demê we giş sersal û newroz û kêfxweş bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de silav û rêz.